Belê temaşevanên hêja niha jî ji bo ku em rewşa dawiyê li ser erdê bizanibin Ziyad Heleb endamê Rêveberiya Asayîşa Helebê ji wê derê bi rengekî zindî li gel me amade ye. Birêz Ziyad dema we xweş be. Yanî îro jî we daxuyaniyek da ku hikûmeta demkî, hikûmeta veguhêz çend binpêkirinên din li derdora taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirine piştî ku agirbest hate ragihandin. Li derdora her du taxan çi qewimî û vê gavê rewş li wê derê çawa ye? Dem baş Alan. Tabî silav û rêz ji te re û ji tevayî gelê me yê niha qenalê we meyze dike û tevayî gelê niha çavê xwe û dilê xwe li taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê. Tabî ev çend roj in şerekî wisa qewimiye yanî şerekî di esnayê fitnakê de, esnayê tehrîkê de ye. Şerekî bi bi amadekirî şerekî wisa hazir bi bi pêlankirî bû li ser taqa Şêx Mesûd. Ge bikanibin ev taqa biçûk ya jî ev taqa bi çend hezar gel tê de îrada wî bişkînin. E tabî ev şer bê sedem ya jî wisa şerekî niha wekî ragihandinê îşte ge me dest pê kiriye hêza hundirî esayîşê wisa şer dest pê kiriye aslan tiştekî wisa rastîkî wisa nînê. Ji ber ev şer bi pêlaname bû bi hazirtî bû ji bo wê dest pê hat kirin. Piştî reyadarê Tirkiyê hatin Şamê li Şamê rûniştin dest bi pêlana xwe kirin ev pêlanama di girêdayî di wê evdîtina Tirka û hikûmeta Şamê bû. Niha derdorê taqê tevayî hatî girtin bi ewekî eskerî yanê bi satirekî bi bi tevayî kevir gi ne kes herê û ne kes werê. Niha ev dema şer dest pê kiriye heya niha gelek kes dixwaze bizivirê malê xwe, gelek kes dixwaze werê ciyê xwe, gelek kes ê çûye ihtiyacê xwe li bajêr pêk aniye. Wekî în zanin taq derfetê wê kêm e, wisa îmkaniyatê wê zêde nînin. Gelê me diçe ihtiyacê xwe pêk tîne Lê destûr nayê dayîn. Nêlin wisa milet bizivirê malê xwe. Tersî wê îdîayekî wisa dibêjin ku asayîşa hundirî niha di taqa Şêx Meqsûd de ye. Ew izin nadin ya jî ew nêlin milet derbas bê dervî vê rastiyê ye. Ji bona wê niha dixwazin bi şerekî taybet him li ser gelê me yê Ereb him li ser gelê me yê Kurd bidin meşandin. Niha sedema şer şer qewimiye. Ez barim êdî her rastiyek ya jî her şerek diqewimê her kes zanê êdî ev ev çi pêlalime ye. Niha dema êrîş li ser du endamê me yê asayîşê li ser hacizê bûn, êrîş hat çêkirin ji aliyê grûpê girêdayî çeta ya jî grûpê girêdayî Tirka bi navê Hemzatin. Niha mafê me wek parastin em bikanibin endamê xwe jî yanî di parastina rewa de biparêzin. Sedema vê êrîşê yekemîn ji vir dest pê kir. Niha em gelek car wisa ya jî em rugandinê meyze dikin. Îşte sankî wisa şerek dest pê kiriye û sankî ge em îtîfaqiya yekî Nîsanê me xera kiriye. Tersî wê piştî niha ev şer sekinî ev ji diho da û heya vê kêliyê jî gelek car yanî menmî davêjin gelek car dixwazin tehrîk bikin. Lê me gotiye Em ê nekevin vê tehrîkna, em ê netin vê fitneyê, em ê bikanibin ev pêlalama niha li ser me dimeşê em ê vala derbixin. Baş, nêta wan çi ye birêz Ziyad? Yanî nêta wan çi ye a ku tu dibêjî provokasyonan dikin, car car guleyan davêjin, dorpêçê datînin ser taxan. Mane wan herî dawiyê agahî da hêzên xwe ku êrîşan bisekinîn. Yanî ev rengekî fermî belav kirin. Niha nêta wan çi ye bi van planên Ku têne kirin bi dîtina we. Na ala na yek resmî dema îtîfaqiya yekî Nîsanê çêbûwe, hêza Qesedê bi şeklekî fermî derket. Tevayî dinya zanê, her kes zanê û taybet Wezareta Parastinê jî wê tiştî zanê. Na di Şêx Meqsûd de em wek zarokê Şêx Meqsûd em li vir in. Yanê mala me li vir e, cê me li vir e, em li vir mezin bûne. Destpêka şoreşê heya rojê hûr em li vir in. Niha hêza hundirîn parastina gelê xwe dike. Yani di asta parastina sînor de ye. Niha di vê fitnê de dixwazin bikanibin vê îtîfaqê xerab bikin. Û bala xwe bidiyê her navbera Qesedê û navbera Şamê de gavê pêşketinê ya jî gavê îtîfaqiya dehî adarê pêş dikevin, her di ortê wê de fitne ya jî êrîşek tê çêkirin. Niha em em zanin endamê endamê girêdayî grûpê girêdayî Tirka di bin siya Wezareta Dîfa de telîmatê xwe nagirin. Telîmatê xwe ji wir nagirin. Ji bona wê her tim dixwazin tehrîk bikin, her dim her tim wisa sûretekî ya jî rengekî derxin ortê wekî hêza hundirî taqa Şêx Mesûd Eşrefiyê êrîş kiriye ya jî wisa milet kuştiye ya jî tehrîk kirine. Lê dervî vê rastiyê bala xwe bidiyê yanî ev qezîfa li bajêr ketiye derdorê Meşfa Razî. Yanê temamî dixin istê îşte quweta yanê hêza hundirî asayîşê. Lê her kes zanê sîlehê dest me de, her kes zanê mesefatê sîlehê niha destê me de heya wê mesefatê nînê. Ji bûne wê ev fitnakî dixwazin bikin gi bikanibin yanê ev îrada Şêx Meqsûd bişkînin. Niha nizanim ev qeder e ya jî ev hesabxwastinê em Kurd in ya jî em dixwazin li ser me çi bikin. Em dixwazin tevayî miletê me taybet jî miletê me yê Ereb vî tiştî baş bizanibê. Em li vir wek biran e. Yanî bi salan e. Di destpêka şoreşê 2011 heta rojê Meyhirû, Şêx Meqsûd li hemberî rejîma Be'es yanî ne di nava şerekî wisa kêm bû, ne di nava zehmetiyê ya jî wisa tiştê li ser Şêx Mesûd hatî qewimdin her kes zanê yanî. Ê ji bona wê me deriyê xwe jî vekir, me sîngê xwe jî vekir. Bi derfetê enî kêm, bi parîkî, bi bi ewikî jî em bi hev re bûn. Lê mixabin niha jî dixwazin eynî sîs eynî eynî terz yanî niha dema me re hinek Belê ez dixwazim niha dema me re hinek li zakira xwe dizivire ya jî destpêka şoreşê meyda dike eynî zihniyeta rejîmê. Yanî hûn ê heta kengî girêdayî peymana yekê Nîsanê bimînin ku hûn dibêjin em girêdayî ne bi dûv re êrîş tên kirin. Hûn dibêjin em dixwazin agirbest pêk were bi dûv re êrîş û provokasyonan dikin. Hûn ê heta kengî girêdayî vê peymanê bimînin û bi rastî jî xeterî li ser têkçûna vê peymanê heye yan tune ye? Yanî alan heval niha yek em girêdayî îtîfaqê ne em dîsa dibêjin heta dayî jî em bi îtîfaqê re ne. Lê ev grûpê her tim tehrîk bikin, her werin tim bavêjin mermî bavêjin endamê me xin ya jî wisa bikanibin êrîş bikin. Tabî mafê me mafê rewa ye, em ê parastin bikin. Ji ber ev di vê taqê de yanê me sozê dayî şehîdê xwe, me dayî gelê xwe çi jî bê, çiqas derfetê me wekî sileh kêm bê jî em ê bi îrada heyî em ê parastina gelê xwe bikin. Lê min re bazanibin em Ti car ya jî heya niha em êrîşekî ya jî mermîkî ya jî wisa vê îtîfaqê niyetekî me xerabûne wê nînê. Lê ev grûp ev grûp car bi car yanî berî jî wisa bû yanî berî dema rejîm jî vir bû eynî bi vî bi vê sîstemê bû. Her tim îşte dibêjin hêza hundirîn asayîşê mermî havîtî, hêza hundirîn êrîş kirî, hêza hundirîn ya jî tehrîk kirine. Lê tiştekî wisa nînê ji ber em di sîstema disiplînê de ne. Em ji hêza xwe bawer in, em ji şervanê xwe bawer in, em ji fermandarê xwe bawer in. Yanê em di dîzan û disiplînê de diyar in. Yanê tê zanîn. Lê ev çetê wisa guhdar nakin. Ev çetê dixwazin tevlîhev bikin, dixwazin bi vî rengî bikanibin vê îtîfaqê xera kin. Na em bazanin. Dema hege ji Tirkiyê derbasî Şamê dibin mutleqen em zanin ê ê ê tevlevî çêkin. Ji bo newê em her bi dîqet û em her bi tedbîr nêz dibin. Lê dema êrîş çêbû endamê me lêdan çêbû endamê me xwestin yanê wisa şehîd bixin em ê bê ew nemînin yanê em ê bersiv bidin yanê. Lê mir her kes bizanibe em di îtîfaqê de heya niha jî em girêdayî ne. Weke bixwazin jî Îtîfaqa çi birêz Ziyad? Ez ê pirsa vê pirsê jî. Îtîfaqa çi? Niha xelk Diaxivin, dibêjin dorpêç li ser me heye, provokasyon heye û hûn jî behsa tîfaqê dikin. Tîfaq li ortê maye yenî ku tiştekî xwe pê girê bidin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Na di di taqê de tîfaqa yekî Azerê em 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 li ser ne, yekî Nîsanê em gurî wê niha dimeşin. Lê taq taq niha di dûrpêçkî eskerî de ye. We jî anî ziman niha di riya riya Eşrefiyê girtin, riya Ewarê niha digirin. Yanî her derekê dixwazin wisa Şêx Meqsûd tengav bikin, Şêx Meqsûd bixe nava yanî teslîmiyetekî. Yanî dixwazin di vê ewê de bimeşin. Lê heya niha jî dixwazin vê îtîfaqê xera kin yanî. Nê naxwazin wisa em di wekî taybet taqa Şêx Meqsûd taybet îtîfaqiya yekî yekî Nîsanê em gorî wê peymanê em tev bigerin. Ji bo wê em gorî wê niha Yanî wekî hêza hundirî em ji ji hemû îtîfaqiye yekî Nîsanê û dehî Adarê jî em gorî wê niha li ser dimeşin. Belê. Ez ê pirsa dawiyê ji te bikim. Te behsa hinde komên çete kir yên ku van êrîşan pêk tînin. We karîbû nasnameya wan nas bikin, nasnameya wan diyar bikin, tam navê wan çi ye, ji kwî derê tevdigerin, îro roj li kwî derê bi cî bûne. Yanî wekî hêzên ewlekariya hundirîn we karîbû van agahiyan bi dest bixînin û nexasim ku îro roj yanî Amerîka jî di nava meselê de yî. Berî niha Amerîka jî mudaxile destwerdan kiribû ji bo ku şerê li Şêx Meqsûd were rawestandin. We karîbû tesbît kiriba ku ev komên çete kî ne? Niha rast e ev komê çete niha derdorê taqê girtine. Tabî wekî komê Hemzat, Emşat, ev ê girêdayî taybet Tirka, Siltan Murad. Tabî bi xwe jî nasnama xwe jî didin yanê û teqwiya hatî jî hemû ji milê Ezazê, ji milê Efrînê, ji milê Idlibê yanê temamî ê ji dervî seytara Wezareta Dîfa de ye. Ji bo newê ev ev çetê niha derdorê taqê ne temamî girêdayî yanê Tirkan e. Ji bo wê nasnama wan a yanê bi navê Hemzat û Emşat û û û û Nûrîdînê Zênkî gelekî wisa ketîbê wisa temamî niha ne di bin seytara wezaretê de ne. Ev dixwazin derdorî taqê bi vî rengî ew bikin. Niha taq di di rewşekî wisa ew didimeşê yanê bi vî rengî dûrpêç berdewam bike Yanê pirsgirêkê ar derkeve, pirsgirêkê mazot derkeve, pirsgirêkê tenduristî niha li pêş e. Ji bona wê gerek em vê nuqtana de her kes bizanibe niha di taqê de çi tê ciyan kirin. Lê min re bizanibin di taqê de jî yanê êrîşekî ya jî bixwazin her tim wisa bikin ê bê bersîv neyê dayîn. Ji ber em em parastina vî gelî dikin, em parastina vî taqê dikin. Û destpêka şoreşê de heya niha jî li cografya taqê binere her tim cografya me esasî her tim cografya me destpêka şoreşê heya niha de jî di bin parastina hêza hundirî de ye. Belê, Ziyad Heleb endamê Rêveberiya Asayîşa Helebê. Gelekî spas hûn beşdar bûn. Rewşa heyî ya li ser erdê û him jî helwesta xwe ji Şêx Meqsûdê ji me re ragihand. Yanê helwesta me em amade ne. Belê. Em bi hemû hêzê xwe bi şervanê xwe, bi fermandarê xwe bawer in. Em bi gelê xwe yî berxidêr bawer in. Em bi gelê xwe yî niha li milê Cizîrê, li milê Kobanê, li milê Qamişlo, li milê Reqê derdikevin destekê ji bo Şêxmasû dikin em bawer in. Ji bona wê çi jî bibe yanî di kujan nuqteyê de bê jî em ê parastina xwe bikin. Em em ê bikarin bi vî gelê xwe biparêzin. Ji ber em zarokê vir in, em gelê wisa Bi nava şoreşê de me ciyan kirî û me êşa wê dîtiye. Tiştê niha em dixwazin bikanibin li ser bisekinin, tiştê em bikanibin ew bikin, gelê me gudarî wisa nûçeyê dera ya jî gudarî wisa nûçeyê ji te ew neke. Ji bo newê em dixwazin tevayî gelê xwe bi vî rengî, bi vê bi vê pêlanmê qirêj niha ser me de tê, em ê parastina wan temamî bikin. Belê. Ziyad Heleb endamê Rêveberiya Asayîşa Helebê gelekî gelekî spas ji wê derê we rewşa dawiyê û him jî helwesta xwe derheqê van êrîşên ku li wê derê têne kirin we bi me re biparve kirin. Spas dikim.